Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rûmetdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser xwendineka Kurd li ser rewşa û jîwariya siyasî Kurdî û asoyên çareseriyê. Pirs tê kirin gelo bo çi tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet û bi giştî li seranserî Kurdistanê di ketiye rewşeka beropaş de. Gelo sedem çi ne? Gelo sedem girêdayîna bi rewşa herêmê ve yan guherînên ku di cîhanê de çêbûyî? Çi rewşa yan bibêjin rola rewşenbîran di tevgera siyasî Kurdî de heye? Gelo bo çi rola wan ne erênî ye yan jî em bibêjin ne çalak e di hundirê tevgera siyasî Kurdî de? Di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Ebdulrehman Mihemed Rojnamevan. Mamosta bi xêr hatî. Gelekî bi xêrê ser çawa. Her wisa mamosta Mihemed Hesen ekolojîk. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Hûn jî bi xêr hatin û em gelekî kêfxweş in di bernameyê we. Ser çawa. Mamosta bi rastî mijarek pir hestiyar e. Mijarek ez dikarim bibêjim di rojevê de ye. Di roja îro cada Kurdî di divê divê yekê de gengeşî dike yan pirsê ji xwe dike û pirsê ji tevgera siyasî Kurdî dike. Ji xwe ji bo em hemû Partiyên siyasî nedin ber hev lê bi kêmayî em karin bibêjin bêhtirîn ji partiyên siyasî roja îro mîna dara pelweşên, dara ku dikeve payîzî de lê hatiye ku çilo pel ji xwe ji şaxan berdidin û dar wisa tazî dimîne ku ji tenê ji qiyadata û ji serkerdeyan pê ve namîne. Pirs ew ku bêhtirî jî tê kirin gelo bo çi tevgera siyasî kurdî ne li gor waqe, ne li gor demê ye, ne li gor guherînê ye. Yan em bibêjin gelo li pêş e, pêşengtiyê dike yan di beropaşkirinê de berê xwe zîvrandiye. Baş e, zanê ev meselê wilo mere gişa gunehkar neke gelekê wan û em karin bên gişê wan derna meselê henê cîhanî ne yanî. Yanî navdewletî ew tesîra wê li tesîrek herî mezin dike ji ber em karin bêjin xasan warê Kurdistanî yanî. Yanî ku em bere were hereka Kurdî gelkî wilo li ber meseleyê bisekine gelek pirsgirêkê wî ji derve hatine pirtir ji pirsgirêkê hindirîn. Û ji xêrî mesela Kurdî û tevgera wê mesela heremî jî heye û perçebûna Kurdistanê heye û ev tiştê bi serê vî miletî hatine wê tevgera wê tesîr lê hebe yanî. Ew ê têkev kêmaniya kêmanînî tiştê ku li ser pêk hatî ji derve yanî. Em karin bêjin û xasten di meselê siyasî de Daîmen çand û azadî û ziman û siyaset bi hev tê girêdan yani. Mamosta ana bi şêwazekî puxte em bibêjin sedem hene girêdayî bi rewşa giştî ve. Cîhanî. Û sedem hene girêdayî bi rewşa Kurdistanî ve. Û hem jî sedem hene navxweyî ne. Bi hindirî. Bi hindirî. Rast. Yani ew sedemê ji derve me re kar bijimartin me ne kar li ber bisekine. Sedemê ji derve em karin bêjin di meselê çandê di destpêka berî 332 sala ew evista pîroz wexta hat şewitandin wexta Skender Skenderê Mekdûnî wexta ku ket Mezopotamya ew evista pîroz şewitan ev bû mesela çandî û mesela rast olî bi bes me re karibê ji mesela dîrokî Miletê Kurd li ser hat êşandin. Ew çanda a dinê eleqa çi pêwendî di navbera vê vê bûyerê vê hedesê ê ne me go me go me go çand û dîrok û ziman giş wexta got siyaset mumaresa siyasetê bike siyaset tevgera civakê û pêkanîna tiştê dirist e. Heta rêveberî jî pêv tê girêdan yanî. Yanî ev a ku veger warê siyasetê dibê ku tu vegerî dîrokê yanî tiştekî ku ku miletek hatibe îbadekirin. Çanda wê hatibe îbadekirin, dîroka wê tinekirin tê çêbûyî ji qibelê dijminê dîrokî. Yanî ew tişt tiştê ku li ser bê avakirin ew tişt ew ê kêmanî tê de hebin hukmen. Yani ew dîrok gelkî ferzê ji meselê avakirina tiştekî yani. Yani mere mecbûrî ji xêrî tiştê ku ku neh çêbûnî yani mere kar nikar vegerî dîrokê bi şeklê dirust mere kar veger perçebûna Kurd ji ku dest pê kir yani. Dikarî bi qela Cildêran perçebûna ewil dikare ew Qesr Şêrîn perçebûna dida Kurd di navbêna Sefewiya û Osmaniya de dikare veger a ku nihî a ku gelkî Kurd li ser hatin êşandin perçebûna wê heta hinek karin bêjin nû mistemarak bû mistemarak duwelî Sykes-Picot ne hindik bû li ser meselê avakirina siyaseta Kurd. Em karin heta cenga ewil û a dudwa ku çêbû ew jî tiştî wê hebûn ifrazatî wê hebûn piştî ku hereka Kurdî hat avakirin ev pirsgirêjgirîş hebûn. Lozan hebû, Sêver hebû, ev vana ev tiştanî bûn gişê wê pirsgirêk bûn bû ji destpêka avakirina tevgerê di 57 de ev giş pirsgirêk bûn û di vî rengî dihat avakirin tu îja nehkare têkeve mijarê tevgera Kurdî. Mamosta em ê careke dil te vegerin. Ya mamosta Abdurrahman ana wek mamosta Muhammed Husên wilo bêhtir bi aliyê dîrokî ve girê da mesela pirsa beropaşkirina û xloxaviya ku tevgera siyasî bi giştî çêbûye. Gelo em dikarin bibêjin ew ji bilî van sedema dîrokî û van bûyerê ku çêbûyî behsa Sykes-Picot, Sîfarê kir û can wan tiştê dîrokî ji bilî em dikarin bibêjin girêdayê bi meseleyê siyasî ve ê herêmî, meseleyê îqtîsadî, îctîmaî, civakî. Rastî yanî mamoste kerem kir tiştin dîrokî gotin ema em nikarin xwe dûrî dîroka xwe bikin. Dîroka ku bi hezarê sala hetanî roja îro dîroka miletê Kurd mamoste behsa caldêranê kir, behsa gelek mînakê din kirin heta Sykes-Picot bi Lozanê bi evana. Îro roj tiştê ku em dibînin heme berhemê wê dîrokê in. Ew dîroka ku gelek em bêjin gelek dubare li ser miletê Kurd hatin danîn, gelek êş û azar miletê Kurd dîtin. Ne ne bes tiştekî ku hema wilo bêjin em di rêzê de bû. Miletê Kurd tiştê ku bi serî dihat tiştin ku tu nebibe bê qirkirin bi carekê re. Îro roj dema ku em îca digihên hetanî astekê ku wek rûniştinekê wek vêna çêdibe avaya ev serkeftinek. Bê yanî ji bilî mijara ku em dibêjin em tevgera me siyasî ji par vedigere an na. Ama ji bo çi ji par vedigere rastî belkî ew gotin hinkî miro yanî ew kesên siyasetmedar ya yan yanî kesê ku di warê siyasetê de ku kar dike miro wan tawanbar neke hewqesî lê her tişt wek min got girêdayî bi doh veyî bi pêr veyî bi berê serê sala veyî. Esbabê naçine ji bo çi hetanî anaka gelo rastî siyasî ne an civakî ne an aborî ne rastî jî a rast hersî ne. Em ji bîr nekin ku bi sedê sala bêjin hukmê Osmanî bi 400 salî di di van herêma dima. Em ji bîr nekin piştî wêna Di eyamê Ferensa de piştî sala 19 hetanî 47 em bêjin di vê derê de di Rojava de Ferensa yani bêj nebêjin Sûrî bi giştî dagirkirî bû beşek ji wana jî Rojava bû. Li Kurdistana li Başûr em bêjin eynî mijarê bû. Di li Kurdistana Rojhilatê eynî mijarê bû. Perçebûnek hebû. Ew perçebûna ku hebû nehişt ku Kurd derfetekî siyasî bibînin ku li hevdû vegerin ku bi hevdû re bibîne ku xitabeke Kurdînî siyasînî em bêjin wilo vekirî û him jî ku yanî weke alîkî be. Ew perçebûna ku di Kurdistanê çêbû xeta siyasî jî û tevgera siyasî jî perçebûn perçe kirin bi xwe re. Belê. Mamosta Mihemed anha û hertka jî bêhtir ser sedemên dîrokî tekez kir. Lê gero anha bêjin Rojavayê Kurdistanê mamosta Abdurrahman got ku derfet belkî ana Rojavayê Kurdistanê derfet heye. Derfeta karê siyasî heye, derfeta karê rewşenbîrtî heye li gor pêkanên heyî. Tevî wisa jî em dibînin derdora belkî sed partiyên siyasî çêbûye. Ji xwe em tevan naxin wê. Weke dibêjê em heta van tawaman bar nakin lê bêhtirîn ji wa wek cada kurdî jî dibêjê wek nivîsin nivîsandin jî ser vê awayî çêdibin ku gelek ji sêr bê van partiyan şeklî ne. Rast. Yani belkî muteberê kongerek ji war çêdibe nagî 40 50 însanî di nêvê kongreyê de. Veya berew paşkirina rewşek siyasî ye. Tiştekî ne sehî ye. Gelo sedem em navegerin tenê sedem dîrokê çima nabêjin sedemên rêxistinî ew rêkxirawî ew rêxistinî hene. Rast ji xwe ana em li ser vêya bisekinin. Ma a dîrokê got em giyaştin got ji ana ev êşa got em dibînin. Çi ye û çima ev tişt wilo bû? Ji ber ku tişt bê naskirin û çima wilo bû bere gelkî lê heyrî namîne yanî tê naskirin yanî. Yanî di tişt ketin olê ana yanî em karin bêjin tevgera siyasî a Kurdî de 57 dihat avakirin ji destpêkê de di nerîn hebû. Yanî ana armancekî ku hat xwestin gelkî mezin bû. Em nas dikin rêz wek ne got Yekîtiya Kurdistan û tiştî yanî tiştî hatin wek em ê bi erebî bêjin ji ber gor pêkan yanî hedef armanca ku derna armanc û pêkanîna wan armancana partî bûn. Wê çaxê du teref çêbûn terefek digotin na bi vî rengî terefek digot na ev tiştê me xwestî gelkî mezin e û ev dûrbûna armanc û ê ku armancê pêk tînin adat in yanî ev adat partî ne yanî ev adatê ku pêk tanî ne di wê mistewa wê armancê de bûn daxwazê wê çaxê di teref çêbûn û em nas dikin wexta di zindana de ew xîlafatê wilo ne mijarê me ye em Hundirê zindana de bûn hundirê zindana de bû di perçe waqeek wilo çêbû yanî yanî mere mecbûr vedigere di dîrokê û ya piştî ku bû di perçe û dest pê kir ew perçebûnana him bi him tiştî îca Yani dilê ketin ew bûyer ew bûyer ew rewşa dîrokî wê hingê bûye jêdera van parçebûna van derzbûna ku ketiye nav tevgera siyasî. Erê û ji a ana bû haletek gelkî gelkî xerab yanî. Yanî bû îja adatê pêkanîna armancê xwe xist pêşa armancê daxwaziya te yî a asasî ku a te dixwest. Belê. Yanî em bêjin inu hedef û adat tehqîq li hedef yanî. Yanî hizb adatekî ji pêkanîna wî armancî ê na me hizb xist pêşa wî armancî me kir tiştekî asasî û ew bû sebebek inu manetu dest pê bû ja xîlafatê bû xîlafatê hizbî ew xîlafat jî ew zanestiya zêde tune bû ji ber daîmen siyaset canibê Azadî û berpirsiyariyê gelkî muhim e di siyasetê de. Yanî tu azad î? Na. Her yek bi ecendakî girêdayî bi. A dinê tu xwe berpirsiyar dibînî? Na. Ez xwe berpirsiyar nabînim. Mamoste aniha em ê ji xwe xwendina dîrokê pir baş e dema ku mirov nirxandinekî dê rewşa îro. Di wê hingê de sedema parçebûna tevgera siyasî kurdî belkî sedem bêhtir Kurdistanî bû. Tê hebû bes na di destpêkê de dikare bêje heta çêbûna partiya bû kesayetî yanî heta ne nû tê dî dibêje tu bigê armancê xwe dibê pêlkê wek selemakê tu pê di dibê ewilî qediya miletê te armancê te ew ê sereke bin taliyê tevgera te a sereke bi taliyê partiya te li dû wê bê taliyê tiştê te yî kesayetê pêk bê. Ê tu bi rastî dixwaze ew selema tevgera me nî siyasî ew selem ber meqlûb girtin. Yanî tiştê xwe xistin pêşiya ew tiştê. Lê derfetek çêbû mamosta ji bo tiştê baş jî mirov ji bîr neke. Ez dibêjim di sala nasa 85 de bû. 85 bû. Dema ku ew hevbendî di navbera sê partiyên siyasî de çêbû. Û derbasî hilbijartinê Sûrî çêbû. Di wê hingê de wek rewşa siyasî Kurdî cihekî xwe girtibû, bûbû pêşeng ji Kurdan re. Na wek Ji bilî wê ne. Yani wek ji destpêkê me got, me got her tişt ne di stiyê tevgerê de bû. Daîmen yani dibê ku mere tê gihîştî bi, tiştê xwe li gorî gihîştina xwe pêk bîne. Ê dirna wek gine got ê ku pêk tanîn xwe dixistin pêşiya armanc, dirna armanc gelkî yani ew ferqa zêde di navbêna her du yani hedef û adat tehqîq li hedef Tiştî ana bina ev ev pirsgirêkê menî ana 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 go em gelek gotinê menî erebî tên ji vî hevî azadî û çand. Û dîrok bi hev tê girêdan ji vî hawî ji ber tevgera siyasî wê çaxa ku çêbû tevgerek siyasî kurdî bû tiştê xwe bi erebî nivîsandin. Ew mîsaqê xwe bi erebî nivîsandin. Tiştê xwe ji derve anîn yanî tesîra ji derve gelkî lê hebûn ji ber di avakirina xwe tiştê xwe ji derve anîn yanî ne ji hundirê xwe dest pê kirin û ew wek raman tu dibêjî. Erê erê wek raman wek fikir. Ana fikir tu nikare fikir cuda bikî ji ji avakirina kesayetê. Yanî avakirina kesayetê ser wê fikirê tê avakirin yanî. Wexta ku fikir û û avakirina kesayet dûrî hev be ew jî pirsgirêk e yanî. Yanî tişta tu dirbî mere cuda ji hev neke. Yanî xasten di tevgera kurdî de ji bo çi me kir meselak navnetewî, meselak heremî, meselak nû ê di cî dî got me çi kar kirin di rojava bi, rojhilat bi, bakur bi ev meselê wilo pirsgirêkê wê gelek bûn giş tesîratê wê li ser hev hene yanî wek xelekekê bev girêdayî em nikarin di siyasetê de ji hevdû cuda bikin. Mamosta careke dî te veger. Mamosta Abdurrahman anha civaka kurdî jî bi xwe jî vê yekê dê ber dê ber rexnê dibêje yek ji sedemê ku partiyên Kurda parçe dibin û hijmariya wan zêde bûye ji ber ku meselek heye. Ew mesela serokatiya wî partiyê. Ku yek bû serokê partiyê bimêne serokê partiyê ta ku bimire. Ev da yek sedemê ku rewşa Kurdî beropaş verdigere û rewşa partiyên Kurda zêde bûne û xiloxavîne û bê rol e. Gelek ji partiyê Kurda. Yani rastî ew em tiştekî em nikarin bêjin na yanî di di karê wilo de û di di gelek devera de jî tiştek heyî wek mesela bi erebî dibêjin el gaye heyî û el wesîle heyî ew hedef heyî û çawa yanî rengê ku tu pê wê hedefê tu bigire dest û tu karibê wê wê meseleyê tu çareser bikî. Yanî mixabin belkî rêz û hurmeta me ji partiya hemû kar e bê bê istisna yanî. Ema di cîna jê de navekî ez xwe re çêkim. Kesayetek filan emîn amê filan partiyê filan sekreterê filan partiyê êdin û Mixabin tiştekî heye kes me nikare çavê xwe jê bigire. Di gelek partiyê me de em dinerin ku înşîqaqek, perçebûnek di hundirê hizbekê çê dibe, beyana wan ew daxuyaniya ku herî yekemîn ku derdikeve dibêje em li dijî perçebûnê bûn. Em dijî perçebûnê ne. Yê qurban mane tu nû ana ka ev saetek te tu perçe bûyî te nuh te Mixabin, mixabin. Mixabin yanî eva yanî daxuyaniya herî ewil û ya ku herî kevir li kaboka xwe dixe ev e. Car diyê dibêjim rêz û hurmeta me ji wan re ema mixabin car dî jî gelek caran mesela ez eziyê, mesela kesayetiyê, mesela berjewendiyê yê kesayetî û yê ku partiyê me hetanî roja îro pirrê wan car dî em nabêjin hemû ev meselê berjewendiyê şexsî yê yê herêmî gelekî biçûk yê malbatî belkî di partîkê de tu bibîne partiya mala filan kes ew ev pê dike. Wilo jî çêbûye. Partîkê de ya ya partiya filan kes o ya partiya ya malbata filan kes. Ez îro roj emîn amê partîkê me ez ê layê xaltîka xwe bînim, ji layê amê xwe bînim, ez ê keçma ama xwe bînim, ji êdî bînim, mêdî bînim, 10 15 20 hebazê bidim dora xwe bi navê partîkê. Mixabin evaya heta mesela ana kam got xîtaba siyasînê Kurdî dema got nere 50 partî ten û belkî evaya ev dawa gelek cara hat kirin li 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 siyasetmedarê Kurd û li wek em bêjin li rêveberiya got di herêmê de tê xuyanî kirin û di Kurda gişî ka em muxatabê em kêj muxatabeyê xwe bigirin. Yani çîrokek di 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 Çîrokên me kevn hene mesela yê ku her deh 12 xortê ku çûn seydê û dawî çûn bûn mêvan li malekê her ku xwediyê malê bêkêr derdiket digo kî mezne wê digo ez im devjê ê diberd û dawiya meselê hetanî çîrokeke em naxwazin têkin tefasîleyê de. Mixabin îro roj di di rewşa Kurda bi vî rengî dire. Ji ber vêna jî heta ku yek rêzîk çênebe ku hevgirtinek Got bi kêmayî yanî anaka em bêjin ser welatekî wek wek Amerîka dê partî hene ku rêveberiya wê nadikin ku temsîla wê nadikin ya ê ku mesela bi giştî di rewşa heyî dixuyan. Li Brîtanya kê heye? Hizbul Ummal heye û Hizbul Muhafizîn heye yani partiya sereke di done. Ama li cem me sibehê tê binere partîk derket, êvarê tê binere partîkî din derket. Avaya dihêle het yanî ser asta ji derve jî muxatabeyê yanî Kurdan. Weke niha mamoste tu nebînê berpirsê vê yekê roja îro di hinduriya rêveberiya xweser de ku ew lijnet li ehzab ew ew komîta partiyan ya ku rexsê diye ew rêdanê dê partiya nabîne ew jî bi xwe jî pire bersiya di vê yekê de. Ew gerek îro roj di vir de yanî ev tiştekî ez dibêjim belkî ne şaş bi dema ku ku komîtak an ku ku lijnak sazîk bi vê rengî hebe ema rastî jî tiştê ku ji me re muhim e gelo rastî pirbûna partiya me berjewendiyê vî miletî pêk tînin an karê van partiya berê tînin. Mesele ne bi pirbûna partiyayî, mesele bi bi bernamec û sîstem û û rengê ku ev partî kar bikin û xebat bikin û ev partiyê berê ka gelo ez îro wê partîk bê wê bernamecê xwe biqedimîn ya meşruayê xwe biqedimînin. Bergehekî cebawî. Ka ez binerim. Xeynî wilo jî ez binerim. Va yê 20 partî li cem me hene yê ku dîroka ana nekêmî 20 salan ku ku di Kurdistanê serasta Kurdistanê mê bêjin. Ka evana çi kirî heta ku ez gelo ji kêm hejmara partiyayê hetanî îro em negihanin te armanca an ji bernamecê wêna bernamecekî rast ku hetanî îro ro û bernamecekî me tune ku em karibin pê vî miletî ji van qeysa aloziyê ku têr derbas dibe a rast wê ew be. Mero lê li bernamecê partiya binere ne li hejmarê wan mero binere ez dibêjim wê bêtirê wêna merê serkeftinên bêtir di wir de wê bên destxistin. Belê. Mamosta Mihemed Hesen Nizam dixwaze tu zêde bikî tişekî ser mamosta Abdurrahman yani. Ê walla yanî mamosteyekî birînî vekirin em ê têkevin tiştê ku ana û bes wek gelek tişta me re tiştê ji derve girê dide yani. Yanî ana warê perçebûnê ana xasten fesada siyasî. Yani gendeliya siyasî ana û malê siyasî ev sedema a herî esasî ji perçebûn û pirbûna partiya yani. Malê siyasî ana pêk hatiye. Yani wek em karin bêjin malê siyasî ew fesada gendeliya siyasî dê û bavê ji gendeliyê dinê gişî a îdarî jî û a dinê jî û ev ana war em ketinê û ev mesela ku partiyê me bi navê kesaya tê naskirin partiya fulan û partiya fulan ya malbata fulan û malbata fulan ev êşek herî mezin e. Bes tiştê esasî malê siyasî hat istixdamkirin û Eynî wek mesela îslama siyasî tedî çilo dîn xera kir ev gendeliya siyasî jî partî xera kirin. Yani tevgera siyasî xera kirin. Yani em dibêjin îslama siyasî dê û bavê ji ji terorîstê re. Mamosta ez ê ez ê tiştekî bibêjim anha û ser wek bêjî di hundirê bernameyê de yek heye emîndarê giştî yê partîkê ye. Ji min hatiye gotin ku ew insan sibehê ta saet do diçe mekteba xwe dirûnê, piştî saet do tê pêşiya dikana dirûnê. Em îdarê giştî partîkê. Yani bi rastî tiştekî mixa yani mirov tê tê tiştekî weke dibêjî sosretî ye, tiştekî ecêb e li ba me Kurd e. Ku em îdarê giştî partîkê ti sibehê heta saet do li mekteba xwe dirûnê. Serê mehê ratibê xwe distênê û piştî saet do jî çê pêşiya dikana wek wek ay civatekê li pêşiya ji xwe re dirûnê. Rast ji xwe a herî mesele ev a ku mere li ser bisekine a ku ev rengê ku tevgera siyasî ketiyê ne yanî mere tevger giş tuhmetbarkiriyê yanî nisbeta mezin wilo bûye rast kesê dilxwazê û dilxwazê miletê xwe yê Qediya miletê xwe yê ew kesana hene em nabêjin tune ne û di partiya jî hene bes em çi em werin li gendeliya a giştî bigerin madam ku nisbeta pir wilo bûyê û ev rengê teşerzuma ku partî ketinê ev rengê wê ma tê qebûlkirin yanî çima em karin bêjin çima însanê kurd ana civaka kurd dûrî siyasetê ketiyê ji ber siyasetê çilo dibîne Siyasetê dibîne ji mumarasatê û tiştê pêk tên. Dibîne ku ew netayicê ku xerab jê tê siyaset kirine wek fenekê, wek xapandinekê bi rengê duristî wilo ilmî lê nehatî nerîn. Siyaset nedîne nû ew rêveberiya civakî rêveberiya civakî girêdayî. Mamosta hate fêm kir. Ana mamosta jî pirsiyê kir. Komîta partiyan di hundiriyê îro rêveberiya xwe de. Ew ne berpirsyara ber vê yekê de. Belê. Hejmara partiyan yekî ne de heba dê dora xwe çê konferansekî çêkê bê partî. Yan ev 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 partiya hanê hejmara giştî nagê 50 hebî. Ev ne ev haya ne gerek komîte li ser bisekine. Mamoste komîte gelek tişt jê tê xwestin. Madam sîstemek û rêziknama partiyekê heye. Ew partiya ku ji rêziknama xwe derkeve dibê ku ew berpirsiyar bin di ber de çima te wilo kiriye. Ma yeke were hema partiyek çê kiriye û ew kesê mervanê xwe dayî hev û ji xwe partiyek girdî û çiqas pera digire. Yanî ev şaştiya herî mezin e. Yanî ev parê digire mane dibê berpirsiyar bike ev perana li ku serf dike. Veya berpirsiyar e. Ji bo ji bo temaşevan ew lijna hezaba partiya hezaba. Ew endamê kî ne? Endamê wê hevseroktiya wê hevserokê meclisê meclisa teşrîî ne. Encumana teşrîî Ew hevserokê wê ne. Û ja yek ji qeda tê de yî û yek ji heta ji daxiliyê tê de yî. Elmuhum lijnak tu bi rastî dixwaze berpirsiyar in. Bes ew lijne ku vedihewin ne çalak û li ser ne çalak e. Bi wê rengê ew dewra esasî û şopandina partiya nake. Yanî yek baş e sed nav berê sed nav bû. Sed navî diçûn ê malbatekê wê sed nav ji xwe banyana ev navê wehmî ka tu naşopîni ma ka ev nav kî ne diçûn zarokê xwe giş disecilandin û elmuhim partînî hene felen ana bera yek em bi nav nakin partînî hene endamê wan tune got temsîla wan di ciyê rêveberiyê di saziya bike ê baş e ew partî derij partînî dinê tîne û kein û ya yekî şer'ê tîne wer mikarek ji ter diyî ê were û heta talî jî nabe hevalî wî ev rengek Ev rengek fesada siyasî ye. Yanî fesada siyasî wek me got îslama siyasî dê û bav ji terorîstê re yê, fesada siyasî dê û bav ji her pirsgirêkê gendeliyê re yê. Yanî ev tişta dibê ku ku xweşik li ser bê û muraceak gelkî gelkî durist ji wê lijna a ehzaba jî û ji ehzabê me nî ê ku xwe dibînin berpirsiyar ê dilêşiyê miletê xwe. Yanî ewana jî dibê li ber xwe bisekinin. Belê. Em her cem mamosta Abdurrahman Ala mamosta tu nabînî ev pirsa ev mesela pêşketina teqnî di cîhanê de û di alemê de ev jek ji wan esbaba ye ku partî bi xwe yanî ew hemû tiştî ev ser ser pişta partiya. Yanî ino em bibêjin milet mijûlî teqeniyê bûye mobayl û nûçe û exbar jê re tê tiştî bixwaze jê re heye. Ew hewcedariya wî partiya nemaye. Navîn ev jî yek ji wan sedemê ku partî bê endam in, partî bê cibawerî ne. Berê carê oldarî hebû, ku dibêjî bawerî hebû. Mamoste yani her her tiştek û belkî em bêjin pirê tişta alîkî wênî rast jî heyî û alîkî wênî ne rast jî heyî. Alîkî wênî em bêjin yanî Got tiştekî pîroz jî heye. Alîkî din jî heye got pê tehdê bike. Meselê teknolojiya û meselê sosyal medya û ev meselana pir qenciyê wê na û pir aliyê wê nî baş jî hene. Heta di meselê ehzaba û di meselê siyasî wana dijî. Yanî berê demekê Belkî tu heftîkê dima heta ku karîbû te belavokek belav bikira ya mehekê jî tu bima heta ku karîbû te belavokek te te Cara biha dima. Dema ku kasêtek dihat ji kîjan partiyê ba yanî ev tiştana me gişa dîtin. Belkî carna jê kasêtek di Eylûlê derdiket wê tê têkete Adarê de hetanî ku bihata. Tiştê got Eyda Nîrozê dî dibûn, cejna Nîrozê dî dibûn, tu diçû hetanî Temûz û Tebaxê heta got te didîtin. Evana îro roj heger got partî partî bin bi rastî jî karin fêdê jî fêdê jî wê nabikin. Îro roj tu karê belavokekê derxînî, tu karê beyanekê derxînî, tu karê bê em bêjin Bûyerê ku cîhanê tevlî dibin dikare di di xîlalê saniya de yanî dikare bigihîne ku bi deh hezara ku endamê te min dikare bigihîne wana. Çima em ê fêdê ji vê nanekin? Yanî tiştek li vir de heye îro roj wek ku mesela bi erebî dibêjin xîtab el kerahiyê mixabin ev hinekî pir dibe û gelek kesayetin hene carî jî mixabin yanî. Ji ber hengî ku mero pê dêşê em cara sedî merê bê mixabin. Çawa yanî bûyerek tiştekî biçûçek wê bibe belkî şaştiyek ji partîkê bûbe, şaştiyek ji serokê partîkê bûbe, ji emîn amekî bûbe, ji endamekî bûbe wê bê wê wê şaştiyan biçûk wê mezin bike agir dibin bike bike wê bihêle ku her kesê derdora nama hurmeta min ji Mamoste bibore bibore mamoste Mamoste Abdurrahman bibor di salê heştêyî de heta salê notî jî Ji heştê heta notî bêjin qonaxek Partiyê Siyasî Kurdî tê çêbû em te digihîştin wê qonaxê yani em bêjin destpêka civakê de ku civak dirûniştin behsa partiyê dikirin Emîn Emî Emîla xayîna û zaçiye û wî partî dî ji ser vê jî digot. Yani ev xîtaba kerahiye ev gotara kîndar Ne ji niha de dama siyasiya Kurdî de heye. Ev jî sedem nû hene, sedem nû hene mamoste. Yani aneka destpê me got yanî ev perçebûna ku Kurdistan tê de perçe bû di nav çar aliya de ev ehzab, ev partiya Kurdî ne ku çêbûn hemê di kû derê çêbûn di zerfkî de hatin damezrandin di der zerfkî de ku qatek serdest li ser wan hebû. Ew qada serdest heger ku ew kesê Ew partî hanê ku rastî berjewendiyê miletê xwe danîbana wan qebûl nedikirin. Ew kesê desthilatdar tu carî qebûl nedikir. Mecbûr bûn ew ehzabana, ew partiyana ku tiştekî bernamcî wana hinekî sivik bû jî ne em belkî ne gor belkî ne li gor yanî asta ku ku milet hêvî ji wana dikir. Ema ji bo xatirê ku karibê ku dirokê yanî Welew nu tiştekî tiştekî çandî bî yanî her go go ji xwe re hema go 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 xwe ji ji qelandinê go ji qirkirinê go xwe biparêze. Belkî ew ew yanî bernamcê Partiya Siyasî wê çaxê ne li gor hêviya min û te ana bû. Em nikarin îro roj bêjin partî go berî di salê şêstî ya salê 65 de hefteyî de got hat damezrandin ji bo çi bernamcê ne ne li gor hêviyê miletî îro bûn. Ya li gor hêvî ku yanî derfetê ku îro di rojava de hene. Dinga digotin hiqûq siyasî ye û theqafî ye û îctîmaî ye. Mafê siyasî û civakî û aborî. Hebû hineka jî behsa behsa siyasî nedikir bi carekê jî. Yani bes doza heta îro jî doza mafê xwe çandî dikir. Ama ew dozê doza mafê çandî dikir ji bo ku karibe di bin re tiştekî siyasî jî go derxîn. Yani dema got dibêje ez digotin ez doza mafê xwe yê ziman dikim. Wê bû zimanî wê binivîsîn, wê bû zimanî wê wê belavoka xwe jî derxîn. Wê bû zimanî wê xîtaba wî jî ew bi. Yani şert û mercê ku di salê hefteyê û şêstî û 65 wana de îro tu nikar wan şert û merca tu ser rewşa îro tê wana tê tetbîq bike. Ji ber ku îro rewş bi şekilekî bi guhertinek mezin çêbûye û di wan çaxa de bi şekilekî bû. Îro roj derfetê ku ji miletê Kurd bi xwe re hatine em tev ev qeşe qîrana qîrîna li ser û ev qeşe em dibêjin vedigerî jî rewşa înî siyasî ema mafin yanî firsetin wînî zêrîn jî bi rastî hene. Îro ro kar kar xwe pêşxîne hek îrade hebe û rastî îradeyek ku ku bixwaze ku vî miletî bi pêşxîne vî miletî ji bin vê qirkirinê derxîne wê hebe. Tişkî dî jî em jî bîr nekin. Îro roj heger ku miletê Kurd ku vê firsetê ku bi dest xwe nexîne, ku vê firsetê ji dest xwe berde, rastî jî wê miletê Kurd li ber qirkirinekê ye. Yani ev jî mirov vê jî ji bîra neke yani. Derfetek zêrîn e û bê Belê. Mamosta dixwazî tiştekî ser zêde kê tê. Wala tiştek mamoste hinkî mijara vedikir yani. Yani mesela destlatî mesela destlatî û navbendî ev hinkî nêzîkî ekolojiya bû hinkî ez lê hay bûm yani sîstema ku civaka ekolojî ji xwe aynê wilo yî. Sîstemek nedestlatî, sîstemek nenavbendî, sîstemek hevbeşî, sîstemek veguhestin û hevtemamkirin tê de heyî. Ê ev hevtemamkirin Cumhuriya Aflatun na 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 wîn û feylesûfên ku dixwestin pirsgirêk got helê jêr bixwaze dibê hêviyê te hebe tiştê dirust pêk bîne heta ku civaka te hişmendiya civakê şêwazê civakê ne li gorî tevgera te yî siyasî bi zane tevgera siyasî nikare tiştî tenê bike. Ez bawerim ev baweriyê feylesûfekî ez bawer dikim Yûnaniya wîn ê ku civak girê da bi rewşek xwezayî ve. Bi xwezayî ve. Na digot tê xwezayê. Ev ana bûyî ferz. Tê wa insan navê xwezayê. Niha mamoste vêya bidin erîkî em mijara xwe ji wan dûrî mijara xwe nekin. Aniha em ê ser ser tiştekî herî girin. Ana wek wek em dizanin di cîhanê hemûyî de pêşengê tevgera siyasî, pêşengê civaka rewşenbîr bû. Ana Clemenceau xuya bû di Fransa de ê ku civakê alemê bû. Rewşenbîra kir û talî jî bû wek ez bêjim bû wezara derve yê Fransayê. Wiha wisa bêjin Vladimir Ilyich li Rûsyayê û Kim Il Sung û ji te re bêjim Ho Chi Minhê ev e û li Bulgarya û George Dimitrov rewşenbîr ew pêşengê civakan e. Îro di hundiriyê tevgera siyasî Kurdî de. Dev ji Kurdistanê ber. Rewşa Kurdistan a Rojavayê Kurdistanê. Bo çi rola rewşenbîr tê de zeyîf e? Bo çi kesayetek wek ez bêjim şexsîk came razîbûna mileta hemûan di nav miletê Kurd Sûriyê de Rojavayê Kurdistanê dernekin. Tevgera siyasî Kurdî dernekin. Rast ana bine dîs em ê vegerin ji destpêkê de tevgera siyasî ev gunehê wê tê de heye gunehê wê gelkî tê de heyî ku rewşenbîr nêzîkî tevgerê nedibûn ji ber ku ê ku partîtî dikir xwe her tişt didîtin. Yanî ew ez eziyeta kesê partî kesê ku rewşenbîr qeb nêzîkî xwe nedikirin. Ji ber tirsek jî ji wan hebû. Digotin evana tişta ji hev derdixin. Evana karin li ber tişta bisekinin. Yan sibê ku nas bikin kêmaniyê me ev in ew herin partîkê çêkin. Yanî derna tişt nîye mubererat nîye hebûn jî ji insanê rewşenbîr ditirsiyan. Tevgera siyasî mumaresa siyasetê nedikirin. Insanê rewşenbîr dûrî siyasetê diket. Ji ber çi insanê rewşenbîr bîra tişta dibe û nas dike sibê wê çi bibe ev tiştê ku ez kar jêr dikim ew ê netaicê wê ne gelkî dirust be. Ê rewşenbîr nêzîk nabe. Yanî siyasiyê me jî rewşenbîr dûr dixistin. Ji ber wek me got partiyek park ji rewşenbîra nava de jî hebû. Hebûn bes newêrî bûn. Ana baş baş e. Ez rewşenbîrek bim ez di partîkê de bim. Ez kêmaniyê wê partiyê bêjim vera ti dirbîz nefikirim ku ez ê bibim berpirsiyarek ya zî bibim mesûlek di wê partiyê de. Ji ber dibe ku tu were daîme partîtî bişekeke bibe xayet li cem te. Bi bixayet ji te ew navbendî ya di partiyê de yanî lijna merkezî mekteba siyasî ku tu xwe nêzîkî wê neke û tu pesnê wê nede û tu her timî rexna lê bike ne fikir tu ber xwe bibîne. Ne fikir tu xwe ber xwe bibîne di wê partiyê de yanî û daîmen jî tu endamek bi. Taban eve ne hemû partî. Ne hemû partî lê Tiştek tu nikare bê hemû. Ji ber ku tu bê hemû hêvî ji te re nema û insan nabe xwe bêhêvî bike. Belê. Tamam. Mamosta yani em bibêjin anaha ser rewşa rola rewşenbîr. Mamosta Dirxan zan tu vê yekê dixwazî wilo tiştekî ser bêjî bieleqênê? Yani rastî Ana ana emîndarê emîndarê giştî partiyan sêr bê wan rewşenbîr bû. Yani ê ew cerîde nivîsandin ê mecelê kovarê ders xistin rewşenbîr bû. Rewşenbîr di nav wan de hebûn. Rewşenbîr di nav wan hebû ema mixabin cardî yanî kesê rewşenbîr di gelek meselê ehzaba de asoya wan teng bû. Li gor gelek jê navê rewşenbîr bû ew kesin got ev hêvî jê dikir ema ew pênûsa xwe dixist xidmeta wê partiyê tên rewşenbîrê partiya bû. Mixabin gava û carna jî em Yani ew jî ew ji seqafeta çandeya partîtî ye, seqafa hizbî ye. Seqaf yani çandek partî bû û çandek gelek devera wek got me got serê sedî not ji partiyê me partiyên herêmî bûn. Partiyên me got meselê malbatî bû, meselê go go a kesayet bû gilo ê ew rewşenbîrê go girêdayî wê ji wê çawa bû rewşenbîrkî wê Wê li li gotarekê deyne wê pê Emîn Amê wê wê partiyê wê pê temcîda wî bike ya wê wê li ser rêxistina wêna ya ser bernamcê wêna ya wê wê tiştekî ya heta mijara tefkîra wîna wê teng bimîne. Ya din meselê yek ji pirsê we jî nû mesela yanî aloziya siyasî bera em navê na bikin gelo siyasî bû yan civakî bû ya wilo. Mesela aborî bû. Yanî di gelek devera jî dibera bi vê kirî bêjin yanî kesekî ku ji xwe tiştek ku dinivîsan ji bo yanî kovarekê yan ji bo ku rojnameyekê a a siyasî pê mesela. Pariyê nanê pariyê nanê xwe jî dixwar xwe pê xwe dike. Ev jî hebû yanî. Hinkî dem dawî bû beşê dua ji gelo di baweriya te de ana ser pirsa Kurdî. Wê rejîma Sûrî û hikûmeta Sûrî wê li gor van guharînê ku çêbûyî piştî şoreşa Rojava û rêveberiya xweser çêbûyî wê pir wê çareserî ji pirsa Kurdî re wê hebe li Rojavayê Kurdistanê baweriya te. Tevî rola siyasî gelek ji partiyan ne ne çalak e. Çareseriya sereke ez dibêjim rejîma Sûrî mecbûr e. Heger ku çareserî ji pirsgirêka Kurdî re neyê danîn mustehîl e. Yani yek ji ji tu carî jî pirsgirêka Sûrî hel nabe. Ji ber Kurdê Sûriyê, Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê tu bi çi navî tu lê bike beşekî esasî yê ji Sûriyê. Tişt waqeek çê bû. Doza doza vê iqlîmê jî ya vê vê herêmê jî dema ku doz dike û bera kesekî kîjan kesek ku î roj me guhdarî bike heger ku Kurd be ku Ereb be ku Xiristiyan be ku ji dervî Sûriyê gişî be bera bê ji gorokê vê rêveberiya han vê xweseriya ku hatiye avakirin Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê heger ku gotibe ez dixwazim ku ez Sûrî cuda bim. Xîtaba yê a vê yekîtiyê jî ev e. Ji ber wilo jî du tiştê esasî hene. Sûrî jî wek ew rejîma Sûrî divê ku hinek tenazulat ji wan tiştê ku berî 2011 û hetanî roja îro jî got dibêje divê ku tiştna ji wan tenazulat na divê ku bike. Wek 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 herêm jî herêma Bakur Rojhilatê Sûrî jî Belkî ew qise destkeftiyên ku me bi dest xistiniya ku hîn jî me dixwest ku em dest xînin. Belkî tişten jî mero yanî nokê ji tenazulata bikin. Mebadeyên hene xetek heyî ew ekîd merê wefadarî bijêre û merê pê girêdayî bi hetanî kêliya dawî ema divê ku hîwarek hebe, divê ku peywendî hebe, divê ku têkilîk hebe hetanî ku ev pirsgirêk bê çareserkirin. Belê mamosta Mihemed Husên wilo xalê xolekê dawîn e. Em bibêjin ana li ser van guherînên ku çêbûyî û piştî ew bezara Kaxirê li bajarê Efrînê li herêma Efrînê çêbûyî. Baweriya te de wek ENKS'ê wek ew jî tevgerek siyasî Kurdî ye. Wê guherîn di mewqifê de di baweriyê wan de di nehcê wan rêbazê wan de guherîn çêbûn barê de. Û tu wê danûstanda Kurdî Kurdî dest pê bikî? Dizane ecendatê ji derve dewra xwe gelkî dilîze û mere guhertinekê dibîne, mere lems dike ana go ê go li siyasetê gudarî dike bira ana di vê meselê de merê eynê bi nav bike mesela ane kesê mesela rêveberiyê yanî ana vegere ana Wek aduya xwe cemida. Erê wê guherînê diçe be. Erê dem jî hindik be. Na na beyanek jî derxistin. Beyana wan a a go derxistin. Beyana wan yê dixwînê mutenaqid bi gotinê ew ê go ê go rêveberiya wan dikirin. Bira bi nav bî yanî Ibrahim Biro, Hekîm, Bişar, Elîko yanî ev her sê tiştê got gotin beyana wan ê ana mutenaqidî bi wan re bi temamî Yanî berî fitrakê me gişa gudarî kir. Zanê Hekîmo ez ez biçûk dikim tu birastî dixwaze ne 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 tiştekî yanî bera qeynê li ser elam bûne yanî zanê çi got digotin bera ev kesanê bera bera derkevin dijî ev kesanê ku emşat û êdinê ku ya te kî te emşat te didî û rêzgar kirin Efrîn û êdinê ana ev gotin mana tu Guhertinek di xîtabê de yî û kesê ku jêr gotinê bê raya wan nikare bike yanî. Yanî mana tu îradak Tirkiyê heyî ana ku xwe bêrî bike ji kesê ku xerabî dikirin ew ê hinkî ji bo sefha xwe bîne xwanêkirin belkî guhertinek siyasî heyî. Ev beyana ku derxistin dijî ew gotinê wî bû. Heta tu zanî gotinê wî belkî we gudarî kir çi got? Digot derkevin em xurt dibin bi derketina we. Bêjin ev kesana heta DAIŞ'î ne. Do te qebûl dikir? Te çi digo îro tu çi dibêje? Ev mana tu guhertinek di nerînekê de û beyana wan ê ku xwendî jî ana beyana wan bewadirê guhertinekê bes em dibêjin ew guhertin mielim mielimê wan xwanê yî dixwazin guhertinekê bikin xwe bêrî bikin ji ew tiştê xerabî ku pêk hatine li Efrîn û li Serê Kaniyê û li ev ciyê hatî dagirkirin. Do te digo ne dagirkirinê îro tu dibê yanî mana tu guhertinek heyî. Dem bi rastî nema mamosta ma ji demê jî xwar. Mamosta Ebdurehman rojnamevan em gelek spas dikin beşdarê te vê xelekê de. Spas ji bo jî bes derfet heger go go nîv deqe hebiya. Mesela guhartina wan bêjin heger herêma Bakur Rojhilatê Sûrî û û Sûrî be an heger go em bêjin ev xweseriya demokratî wek go bi nav dikin PYD wek go bi çi navî dikin û meselê ene kesî ya sereke di vê navê de ya ku rastî çareseriyê bîne incex danûstendin û rûniştina ya ku bi rastî ya ku warekê rastî îradeyek golhevkirinê û çareseriyê hebe wê her tişt wê bê çareserkirin. Mamosta Mihemed Hisên Ekolojî gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de jî. Ehlen û sehlen û tu bi rastî dixwazî gotina talî wek mamoste got mesela îrade û got ez serbixwe bim. Mesela azadî û berpirsiyarî. Belê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî awayî bigihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bimênin di xêr û xweşiyê de. Destê we sax.